Dem baş, vê xelekê re ya bi navnîşana Pend û Wate ez ê ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pirtûka Pendên Kurdî di 17 sala de min dan ser hev, karîbû 3400 pend bi ser hev daya û li Êlehê li Bakurê Kurdistanê min çap kir. Hezar çap min çap kir. Silav û rêz ji bo we. Em ê ji cem Mistefa Kût dest pê bikin. Kurd dibêjin birhê min şeh dike, çavê min kul dike. Fermo. Birê biriyê min şeh dike, biriyê. Biriyê min şeh dike, şeh dike, çavê min kul dike. Belê, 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 belê wan. Walla wek min bihîstî dibêje şinê ku poz da malê çava dirjînê. Min wanî bihîstiye. Bes biriyê min şeh bike û çavê min kul bike me vaya nebihîstiye. Bes min bihîstiye dibê şinê ku poz da malê çava kor dike yanî dike vê re yardimiya ke bike alîkariya ke bike qeza te çavan kor dike. Yanî zilmekê lê dike ew xesarekê lê dike. Poz te got poz? Poz a poz. Şinê ku poz da malê çava kor dike. Yanî ke alîkariya ke vê re bike nehfekê lê bike lê wek dibê li qezê rastê xesar şinê şinê ku fayde lê bike nehfê lê bike xesarê lê dike. Ne baş. Kerem. Di di zimanê Kurdî Pehlewî de poz tê ser vir yanî bêvil, dev, lêv evana hemû jêr dibêjin poz. Di zimanê Kurdî ê yan Pehlewî Kurdî de ev e hemû jêr dibêjin poz. Me Kurda îja piştî wê me li vir jî kirî poz. Belê Gulê. Gulê tu dixwazî tişkî bêjî li ser vê pendê ya ez pendek din ji te bipirsim? Mamoste ez gela bêjim. Ez dibêjim yanî bi hiceta ku Yani ev hicetekê ku ku tiştek dijminahî di neqeba wa de hebe yanî bi hiceta tiştekî baş tiştekî xerab dike wilo. Ê tu dawî bike ez ê ez ê bêjim. Ê nizanim êm wilo fêm kir. Ê baş ma veya wilo bi direnga bê gotin em ê herin cem mêvanê siya jî bê ka ew çi dibêjine. Tamam. Mahir Nebî. Ez guman dikim fen li min kir. Fena li min dikî. Yek erebî jî wilo heye ez naxwazim bêjim. Na na kurdî tenê em erebî ne kurdî. Erê ne ma yanî weke tu bêjê fena li min dike yanî. Fena li min dike. Fena li min dike. Baş e û hezkiriyê Lareşê tu dibê çi? Hevalan şirove kir û têr kir. Yani heta ku karekî çê bike di me re xerabîk ji wê pirtir kir yani. Ziyana wê karê kirî ji çêbûna wê bêtir bû. Hew hew di nerîna te de yanî him nezaniyê û fen herdu bi hev re yê, fen fena li me re dike ji bo tişkî qencîkê me re bike, tadeyê li me re dike, him fen e him nezaniyê. Eva ji nezanîtiyê tê. Nezanî. Nezanî ye. Ha ha. Nezanî. Bêj dêvla ki tişkî baş bike, ew tişkî xerab bi ser mero de. Tişkî xerab bire derdikeve bê hendê wî, bê qesta wî. Bê hendî a bê qesta wî. Ez dirim cem Mistefa Kût. Mistefa Kût kurd dibêjin bilbil hevalê gulê ye. Gerek me ji gulê bipirsiya vê. Wala tê vayê ji gulê bipirsî. Bes ez jî yekê bibêjim, ez yekê bibêjim amînganî teslîma gulê kin. Dibêje kursî ji siltên re ne milk e ya jî kursî ne milkê siltên e. Yanî ew kesê hane di hala siyasî de, di hala civakî de kes ne wek Pend veya pend e. A pend e dibê dibê kurs di şirovekirinê de gava ku yanî merîl ca girdinê û şirovekirinek tê kirin, nîqaş tê kirin ser kes ne dibê welehî filan kes xizan ket ew Yanî ser siltê çû ê dibên kursî ne milkê siltê ne. Yanî siltan darê û tê lakin kursî dimîne. Kursî dimîne. Ha. Kursî ne milkê siltê ne. Baş. Ez ez herim cem ez herim cem Gulê. Gulê bilbil hevalê Gulê. Wallah ez vêna ez nizanim. Ev cara yekem e jî ez hes dikim. Nizanim belkî navê min ji ber ku ne Gulê ye. Navê min xwe Gelawêj e. Gelawêj. Ji ber wilo jî ser ser min re derbas nebûye. Ez nizanim. Ê te dimê demek em pirsê sibaha ji te bikin ji bo gela Gelawêj. Ya stêrka sibê. Stêrka sibê. Ê baş. Em ê ji Mahir kak Mahir bipirsin. Kurd dibêjin bilbil hevalê gulê yî. Dinya meslehe ye. Erê ew be berjewendî be her tişt berjewendî. Têkilî hemû berjewendî ne. Çi berjewendiya diravî ya axira. Gul him ne tenê bihne ji xwe gul bi wek yanî tê avayê jî tê vexwarin. Bilbil karî pê heye li ser wê ji xwe henasî wî nefsiya wî bêtir xweş dibe kari bêtir bistrê û dengê xwe jî derxe çîrok e berjewendî ye. Ji bo wilo xweşik e hevalê xweşikayî. Em ê demek ez ê cem hezkiriyê Laleşê ana ez ê dest pê bikim. Kurd dibêjin bêdeng e û gi dipeyive dibê yan dibêje deve. Bêdeng e û ku dibêje dibe deve. Belê. Yani mesela nabêje nabêje ku gûcî weke bomba dipeqê. Yani gir e, pir gir e. Yani Belê. Saîd deng e lê gava ku bû deng jê hat jî guha ji me re dike. Yani dengê xwe wilo mêrde zêde ye. Deng Ê ez ê ji Gelawêj bipirsim. Gelawêj, Kurd dibêjin bêdeng e û gi dipeyive dibê deve. Ê walla mamosta gor tê bîram carê pîrka min ev digot. Yanî digot keseke wexta dey nake yanî ciyê wî heye bes wexta gotina gotinê dibêje ew gotina talî ye yanî pişt gotina wî re tune yanî deve wek wek gotinek gelek mezin xelas yanî. Ha ez jê fêm dikim wilo ye. Erê ma hay ji xwe deve ji ew gava gotina deve dêmek tişkî mezin. Tiştekî mezin e rast. Kes dixwaz tişkî din bêje kak Mahir ya kak Mistefa? Belê vaya vaya wek ewek yanî ne çîrok e bi kurtî tê gotin dibêje dike ji kurê xwe ranî nîşan bikin û û kur yanî mîjî xwe neytewayek mîjî xwe kêmayî di mîjî wî de ye dibêje ku em çine mala xezûrê te Deng meke ku te deng kir jî bira gotinê te ew bin, mezin bin. Dibêje wexta ku darê mala xezûrê xwe û dibê li hêla jor jî rûne. Li hêla jor rûne û bira gotinê te jî mezin bin. Ê ew dema ew zemana yanî kenebe û ma kenebe tune bûn. Tûr li hindir de hebûn, çiwa li hindir de hebûn. Dibê çû li ser çiwêl rûnişt û wexta ku deng jî deng jî kir got deve. Dibê malik pê hesiya ku vaya kêmayî tê de ye. Cab dan. Dibê ku derketin bavê xwe bavê zêve ji zêve pirs kir got te çi re wanî kir got te min re gol hêla bilind rûne û û gotinê mezin bike. Ez li ser tu rûniştim û min got deve lê dîsa zanibûn ku ez jî dînim. Demek ji wê hatiye ev pend. Hin dûr dûr neb ev pend ji vê çîrokê hatiye. Wilo wek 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 we hemû a got. Yani napeyive, deng jê nayê û gava dibêje tiştekî mezin dibêje yanî tiştekî beloqî dibêje deve mesela mezinbûnê yî. Tiştekî mezin dibêje wek got ê civatê wê erê nakin. Ji bo wilo Dilnexweşî wilo ji vê tiştê bû. Yanî gotin ne di ciyê xwe de bû, ne di wexta xwe de bû. Erê ne ne newlo ye, ez newlo dibînim. Belê bêje. Bibûre êm ez eksî we dibêjim ez bi yekî ku bibûre ez vê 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 rengî jî zê bêjim yekî ku dinya nedîtibê û ji nişkê ve dîtibê û dipeqê dipejiqê bi kurmancî dibêjin yekî ku nedîtibê. Nedît nedît û carekê dît. Ez wilo fêm dikim bibûre. Ê ka kaş ka kima her dibê ew ya a wê taybet heye. Erê ez wê jî wek wê dibînim. Dibê tu nedîta tu nedît û gava dît bi xwe derît. Wilo dibêjin. Ez nexwazim ya tarî bêjim. Hadi pendin wallah pendin yani ana di van pendan de. Ez wa wek hev dibînim. Jinî pîrek em bên pîrek yani jina mestir e mawê xwe mezin in. Pendnî ji mir gotine êdî min fedî kiriye ez gudarî bikim. Lê pendin ê. Me jî hene li devera me eşîd ya hinek hene. Yekin yekin. A yani tiştên cem me hene Ez yani. dikarim tiştek bêjim. He. Ana deve ez dibêjim nimûnakî gelekî baş e yanî ne nimûnakî xerab e go go bibin ji bo ji bo meselen ji ji şexsek nebaş re were gotin yan ji gotinek nebaş re were gotin. Ew hey ji kesê nayê gotin ji ew ew keseya go nebaş e. Na na ne wilo ye. Na ana te got belkî meselen gotinek beloq yan tiştek wilo jê derdikeve. He. Na debeh tê tiştekî mezin di vir de tê. Tiştekî gewre weke soran dibêjin. Yani Erê. tiştekî mezin e. Erê mezin mezin. Yani ev gotina beloq. Gotinek dibêje beloq. Erê ji wê ez dibêjim nedîtibû û carekê wextê dît tiştekî mezin got. Ê na îca ê min gor ez zanim na yanî tiştek baş got. Ha tiştek baş got, tiştek mezin got. Ew serî. Tiştek mezin û baş got. Yanî piştî iştixaliya wî nema gotin hebûn. Te nas kir? Tê mana kevirê giran cihê xwe de baş e. Û bes wexta ştexilê jî gelek êşandin. Ew ne wek a kevirê giran dewsa xwe de. Mana xwişka Mûlo tê yanî. Yanî gotinek mezin got wek got Gelawêj gotinek mezin got. Ji xwe piştî gotina wê mezinbûn tin ji ber ku bi deve anîn ser deve. Erê ez bêjim deve yanî Gor ez zanim gelek başê başê deve hene ne? Aha deve di kulturê kurdî de mizgînî ye ha. Erê. Yani buşra ye. Kurd dibêjin bayê xortaniyê bahoz e. Hezkiriyê Laleşî. Xortanî bi xwe me re tişta hêsan dibînê û bi dilgermî berve diçê û yanî merî hiş hişmend wexta ku wê fikrê bêje ne bi wê lehiyê diçe ser wî karî. Çima hişmendî pê re derbas bûye wek gotî aqil pê re derbas bûye tecrûbe pê re hatine Ba yê cahîl be weke bahoza dirabê li dijî tişta û bê yani fikir û bê hişmendî diçê ber tişta. Ji ber wê bi erebî dibe tehewur tê heye. Nizam tehewur ji kurdî yani ev e. Diçerixe. E. Wek Kak Mahir. Bi kurtayî bêsînor. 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 Baş. Gelawêj. Ez bêjim yanî xurtbûna yanî madam madam ba bahoz e yanî xurt in hîna ser xwe in hîna karin yanî her tiştî bikin wilo. Dawiya vê xelekê de spasiya çi kesê ku nivîsandin taybet bi kurdî spas ji we re zimanê kurdî binivîsînin û mêvanê min Gelawêj bû spas jê re û ji kak Maher re, kak Hezkiriyê Laleşê û kak Mistefa Kût ta xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de. Silav û rêz.